Ser çanda kurdî ew hunera kurdî me biaxivin. Di astekê de ew bibêjin bibore demekê de bi rastî jî hunera kurdî pir bilind bû. Mirovê kesê navdar gelek derketin. Û her wisa jî di demekê derbas bû muzîka gelekî jî nizim dakete çanda kurdî. Ka ev sedema wê çi ye û çarayê wê çi ye? Mijareke gelek girîng e. Mijarek gelek girîng e. Niha berî her tiştî ev dikeve ser astê Kesayetiya hunermend. Yanî hunermend bi rastî jî çiqas hunermend e. Ya jî mesela pênaseya hunermendîtiyê nas dike, nas nake. Ev hinekî tevlî hev dibûwe. Ev xira bûwe eslan. Yanî we xira bû yanî ew kî hunermend e nexuye yanî. Ê ku stran dibêjin rastî hema kê stran got ew hunermend e. Kê xetek ji xwe re ji bo wênekêşiyê kişand ew hunermend e, kî derket ser textê yanî dikê got hema henekek kir ew yanî ew bo şanoger û bo bo hunermend. Ev pîvanna hinekî hinekî tevlî hev dibûne yanî. Yek çavkaniya wê kûr e nêrîna min de. Yanî te got mesela berê hunera me ya kurdî gelekî kesên kurd ê ku navdar in diktora xwe ya jî mesela pîşeya xwe Mastera xwe ji li ser lêkolîna hunera kurdî girtine. Dinyayê de jî li Kurdistanê de jî hene yanî. Û çar parçeyê Kurdistanê de hene. Yanî weqasa hunereke werqasa reg û rîşeyên wekû damarê wê kûr in û werqasa dewlemend in û her wisa sîstema sermayedarî a dinyayê yanî modernîteya sermayedarî dibêjin el-hedasê resmeliyê. Hedasê resmeliyê jî li ser vê mijarê gelekî kar kiriye. Gelek caran em dibêjin meselen hedasê hedasa sermayedarî we yanî modernîteya sermayedarî li dijî resentiyê ye. Niha hunera me hunereke resen e. Hunereke esîl e. Dema ku ev esalet û ev resentî hebe hunera me heye. Dema ku tune be Tiştekî bi navê huner namîne yanî. Tiştê cuda cuda dibînin êdî navê ne hunera me ye. Û navê ne huner jî nêrîna min yanî. Sîstem li ser vê gelekî şixulî yanî. Çi kiriye? Ew resentî kuştiye li hemberî hemberî wê resentiyê bûye. Temaşeke mesela dengbêj bê qîmet in. Bê dengbêj dengbêjî dengbêj û dengbêjî bê qîmet kirin. Tiştekî kevnare ye û guh nedinê û sed navî lê dikin. Mesela di hunerê de şano bê qîmet e. Şano kuştin yani qîmet nedanê. Ya rast mesela eger em ê civakê ava bikin, eger em ê hunerê bikin, şano ne. Şano dayika hunere ye. Yani hema tu sêr dikî Şoreş çêkirine de şano. Li hember şano ne yani. İhmal dikin. Nadin pêş yani.